Di 29 Kanûna 2022 de bi navbeynkariya Rûsya, wezîrên berevaniye yên Tirkiye û Sûrî li Moskowê hevdîtine kirin. Ev hevdîtin ji 2013 ve yekem hevdîtina dîplomatîk a di navbera her du welatan de bû. Armanca hevdîtinan, çareserkirina pirsgirêkên di navbera Enqere û Şamê de bû. Li gorî nirxandina akademisyenan, di navbera Tirkiye û Sûrî de gelek pirsgirêkên mezin hene û ev pirsgirêk jî bi dûsê hevdîtinan çareser nabin. Leşkeri Türkiye li ser erdê Sûriyeyê viya pirsgirêkî mezin e li alîdinê pozisyona PKK'yê vê çi bibe viya jî pirsgirêkî mezin e. O kesên Sûriyeyê li Tirkiyeyê vegerin ya jî ve negerin veya vana giştik pirsgirêkî mezin e. Sûrî berî her tiştî dibe gelek Türkiye leşkerê xwe ji erdê derxe viya daxwaziya wî mezin e. Vî daxwaz heta neyê jî navbera Türkiye û Sûriye jî îstikrarekî bi daîmî jî çênabe. Di adara 2011 de li Sûrî şer û alûziyê navxwayî dest pê kir. Hikûmeta Sûrî wekî gelek welatan rexne li Tirkiye jî kir û Tirkiye bi piştgirîkirina opozisyona dabeşker tometbar kir. Di vê navberê de Tirkiye kete beşek ji Bakurê Sûrî û Rojava. Li gorî akademisyenan piştî ku Tirkiye kete Efrîn, Girespî û Serêkaniyê mafên Kurdan û xelkê van herêman hatin binpêkirin. Böyle bir görüşmenin başlatılması ve ji nû ve destpêkirina hevdîtinên di navbera her du aliyan de gaveke baş e. Lê divê neheqiyên ku hatine kirin jî werin axaftin. Divê serdema nû de mafên Kurdan bêne parastin. Ya baş ew e ku divê proseya nû de Kurd xwe bi rêve bibin. Rusya ve Suriye Savunma Bakanları ve İstihbarat Başkanlarıyla bir araya geldik. Li gorî hin îddiayan Enqere û Şam li Moskowayê li hev nekirin. Rejima Şamê dixwaze ku Tirkiye ji Sûrî derkeve û piştgiriya opozisyonê neke. Rayedarên Tirkiye jî dibêjin hêviya wan ji van hevdîtinan ew e ku aşitî û aramiye li navçeyê vegerînin. Rayedarên Tirkiye didin zanîn ku hevdîtinên di navbera Tirkiye û Sûrî de dê berdewam bikin. Hesen Kaku, Kurdistan 24, Diyarbekir.